دو ئەمریکیان بە ئەسڵ تورک هاتنەگرتن بە تاوانە دەستدرێژی لەسەر خۆپێشاندەران لە دەرڤای بالۆزخانە تورکیا لە واشنگتن. ڤیدیۆ خۆیا دکن کا چاوە ئەندامên ئەولەهیە û پشتەوانên Recep Tayyip Erdogan êrişî kۆمەڵێka بچووکە خۆپێشاندەران dikin. Zelamên bi cilên reş bê rawestan li jinekê didin li ser cadeyê dirêjkiriye û xwe diparêze. Yekî din jî bistoyê jinekê girtiya û dihêveje ser cadê. Wan bê rawestan pehîn li ser û çavên zelamekî dan birindgoyek di dest de bû. Piştî ku polîsan nekarîbû xwepêşanderan biparêzin û wan zelamên bi cilên reş paş de vegerînin, jimareka wan zelaman pal dan polîsan û êrişî xwepêşanderan kirin. Karbidestên polîsên Washington dibêjin Sinan Narîn lê Virginia hate girtin bi tawana êrîşan bi Dilreqî û Eyyûb Yildirim lê New Jersey hat girtin bi tawana êrîşan û birîndarkirina xwepêşanderan. Bi girtina van dû kesan têkeliyên xirabên Amerîka û Tirkiye xirabtir dibin. Bê ku belgeyan nîşan bidin, Balûzxana Tirkiye dibêje nobedarên ewlehiya Erdogan berrevanî ji xwe dikir û xwepêşander girêdayî PKK bûn. Ev rûdan qewmî bû piştî kombûna serokê Tirkiye digel serokê Emerîkî li Koşkaspî.